Li Qamişlo di bin dirûşmeya Zanîna Hunerê Azadî ye bi derçûna nêzî bêtirî 200 xwendekarên li Qamişloyê yê Zanîngeha Rojava şahiyek hatibû lidarxistin. Her keseke ji vî xwendekarî xweste bi mebestekê derçûna xwe pîrozî şehîdan bike, taybet diyarî van şehîdên ku di oxira parastina vê axê de canê xwe dane. Gelek nûner û endamên ji saziyên Rêveberiya Xweser beşdar bibûn. Kesên axivîn jî derçûna xwendekaran pîroz kirin û gotin, Ev derçûn qonaxeke dîrokî û hêza me ye ku zanebûn encam daye îro vê yekê vedibêje. Heval. Bi rastî ev tenê ne ji bo me, tenê ne derçûne, tenê ne şahiyeke hêsan bû. Ji ber ev ev roj, ev xwendin bi saya keda şehîdan hate lidarxistin, bi xwîna wan. Ji ber heg ne berxwedana wan ba, ne xwîna wan ba, îro roj em Kurd, em li vê derê em tune bûn. Em bi va şahiya xwe me pîroz nedikir. Ji ber em wek zanin em gelê Kurd em timî dihatin binpêkirin, em timî di bin hêzên desthilatdar de dihatin binpêkirin, dixwestin mafê me bin, navê me bin, zimanê me bin, her tiştê me bin. Lê îro roj bi saya Şoreşa Rojava, bi saya hêza QSD, YPG, YPJ, bi saya şehîdên me navê me cardin vegeriya, dengê me cardin vegeriya. Em Kurd îro karin bi zimanê xwe bixwînin, em karin zanîngehê xwe xelas bikin, em karin derçûnê xwe pîroz bikin, em karin bi zimanê xwe bixwînin û em karibin bi vî zimanî, bi vê xwendinê xizmeta gelê xwe û welatê xwe bikin. Bo vê civakê hûn bixebitin. Em ji xwe bîr nekin erkê vê civakê ser milê me ye. Çi mamoste, çi xwendekar, çi karmend. Lê rola mezin îro li ser derçûyê me ye. Em bi hêvî ne ku ev derçûyê me di hemî qadê civakê de bixebitin û xwedî derkevin li vê şoreşê. Hêviya me bi wan de heye ku wê gor wê erkê bin. Gelê me û her kêlîk di dîrokê de bû. Yek ji qadê ku rû bi rûyê şerê taybet, qada perwerdê û qada zanîngeha bû. Her dem bi êrîşên pir dijwar, bi şerekî taybet yê qirêj dixwestin vê sîstemê ku Zanîngeha Rojava bi rê ve bir, dixwestin her tim vê sîstemê têk bibin.